Partiya Demokratik ya gelan Kongreya Awarte ya Düyemin le Ankara Hotela Neva Palace durust kir. Heseroka giştî ya HDP Pervin Buldan dayîkî açtî û hûn mêvanên din jî beşdarî vê kongreyê bûn. Piştî hilbijardinên kongreyê rêveberên nû yê ji 16 kesî pêk hatiye hate diyarkirin. İl eş başkanı olarak heta niha tiştekî me çêkirî bû em ê berdewam bikin. Di pêşiya me de hilbijardina şaredarî heye. Heta niha ji gelê xwe alîkariya ku girtibû em ê zêdetir bikin. Berî her tiştî armanca me azadiya gelê me ye. Gelê me çi qasî rêxistî be di ew qas serkeve. Heseroka HDP ya Şaxa Enqerê Zeyno Bayramoğlu di peyama xwe da li ser hilbijardinên şaredarî û êrişê ku ser wan da hatine kirin seknî û wiha axivî. Ankara Kürdistan'ın Ez dikarim bêjim ku dijî partiya me li Bilî Kurdistanê li bajarê Ankarayê jî gelek tundiyên dijwar pêk tê. Di demê berê da jî ser me gelek zor û zext hat kirin. Li ser me her gav zordariyên mezin hatin çêkirin. Lê me hîç gavekî ji têkoşîna xwe dest berneda û em ê bernedin jî. Ana li pêşiya me hilbijartinên şaredariya heye. Hedefa me jî di vî warî da serkeftin e. Çend roj berê serokê giştî yê Partiya Başmeral Akşener gotibû HDP bi AKP'ye ra hevdîtin çêdike. Di vê kongreya Enqerê de hevseroka giştî ya HDP Pervin Buldan jî aqaftinek kir û di aqaftina xwe da bersîv da Meral Akşener û got li vê derê dixwazim car din diyar bikim. Bila Meral Akşener bizanibe ku me li gel AKP'ye hîç hevdîtinek çênekir û em ê çênekin jî. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.